Belê temaşevanên hêja me nûçeyên xwe jî bi were parve kirin û weke me got li stûdyoyê mêvanê me heye mamoste lêkolîner û di heman demê de perwerdekar Îbrahîm Genç me got mê ser tayîna mamosteyên Kurdî bisekirin gelo ji bo çi tayîna wan nehat kirin. Du sal berê soz hatibû dayin ku wê tayîna wan bê kirin û heta niha jî 1500 kes mezûn bûn niha mamoste in û dixwazin mamostetiyê bikin. Gelo tayîna wan ji bo çi nehat kirin? Em ê bi lêkolîner Îbrahîm Genç re biaxivin. Birêz hûn bi xêr hatin. Nav xêrê de bin, zor spas. Hûn çawan baş in? Spas, baş in. Tişkî mijûliyetê li ser zimanê perwerdehiyê û erîşeyên mamosteyên Kurdî. Belê. Em gelek spas dikin. Mamoste em ê helbet weke me got em ê ser tayîna mamosteyên Kurdî. Du sal berê soz hatibû dayin. Ji xwe niha di rojeva Tirkiyeyê de ev heye û gelek çalakî jî hatin lidarxistin li aliyekî li Mêrdîn, li Batmanê. Em ê berfirehî li ser vê bisekinin. Lê belê pêşî em dixwazin we nas bikin. Di heman demê de hûn li Yüksekova Haber jî rojnameger in di wê derê de. Pêşî em we nas bikin, paşê em ê dest bi sohbetê bikin. Belê. Ez hûn we jî weke we got ez lêkolîner û nivîskar im û ji bo Yüksekova Xeberê jî Nûçeyan amade dikim carînan lê herî zêde nivîsên li ser zimên dinivîsim. Ji xwe li ser lînguîstîkê herî zêde ez dixebitim. Ji xeynî Yüksekova Xeberê di rojnameyên din de jî meseleyên heremê şîrove dikim û gotaran dinivîsim. Kovaran di rojnameyên din de jî dixebitim ez. Belê. Ji xwe got bi taybetî ji ber ku li ser tayîna mamosteyên Kurdî ne em ê ser girîngiya zimên jî bisekinin. Di wî warî de jî hûn pispor in. Girîngiya zimên û piştî dema ku ev tayîn bê kirin ji bo zimanê Kurdî wê fêda wê çi be em ê ser vê jî bisekinin. Lê belê mamoste weke me got li Batmanê û li Mêrdînê jî çalakiyek hebû. Ji xwe gelek kes derketin Ji bo ku ev tayîna wan a mamosteyan bê kirin, niha jî derheqê wê de nûçeyek me heye, em ê pêşîn wê nûçeyê temaşe bikin, em ê paşê vegerin ser we. Belê, temaşevanên hêja weke me got li Batmanê mamosteyên zimanê Kurdî derketin kolanan, daxuyaniya çapemeniyê dan, niha jî em bi hev re vê nûçeyê temaşe bikin. Mamosteyên Kurdî ku beşa zimanê Kurdî mezûn bûne li bende tayînê ne. Li Batmanê mamosteyên Kurdî bo tayîna wan bê kirin li ber Parka Atatürk çalakiyek li dar xist û daxuyanî da çapemeniyê. Mamosteyan diyar kir ku divê sozên bo tayîna mamosteyên Kurdî bi cih bên. Cihê pirsê ye ku ev xortên ku ziman û edebiyata Kurdî qedandin wê çi bikin? Dîsa ne kifş e, mirovên ku enstîtuya Kurdî qedandin xwedî çi sifetî ne? Di daxuyaniyê de hat diyarkirin ku dersek bi navê Kurdî heye lê mamosteyê wê tune ye. Gelo di sîstema perwerdeya Tirkiyê de ji xeynî Kurdî kîjan ziman bê mamoste tê hînkirin? Komele û saziyên wek Nûbîhar, Kurdî-Der û PDK jî piştgirî dan van mamosteyan. Du sal beriya niha li ser daxwaza Wezareta Perwerdehiyê bo dersên bijarte li zanîngehên wek Mardîn Artukliyê beşên Kurdî vebûbûn. Lê heta niha tevî sozên ku hatin dayîn tayîna van mamosteyan nehatiye kirin. Belê mamoste weke me di nûçeyê de jî temaşe kir dibêjin wê halê me çi bibin. Te dîvana her kê salek xwendin. Du sal berê jî ji bo wan soz hatibû dayin û gotibû ê ku salekê Masra bê tez bikin wê karibin mamostetiya zimanê kurdî bikin. Lê belê ew soz nehat dayîn û niha jî mamoste derketinin kolanan û vê daxwaza xwe tînin zimên. Pêşî weke min got ji xwe hûn vê pêvajoyê serî de we şopandiye, hûn dişopînin jî. Ev çawa bû? Du sal berê sozek çawa hat dayîn û ji bo çi ev soz soz nehat bi cih anîn? Hûn kerem bikin. Belê. Lê ez dixwazim di serî de li ser mijareke din jî bisekinim. Ev jî girîng e ji bo gelî Kurd, ji bo mîrovatiyê. Ev jî arîşeyên zilm û zext û li ser gelê me yê Êzidiyan lazim em vê jî bînin ser zimên. Lazim e herî pêşî em gelî Kurd, piştre jî kesên ku divên em mîrov in li hemberî vê zilmê rawestê. Şermezar bike û tişkî hestiyar bibe, hestiyar bibe. Yanî deng vede gelê me erîşeyên li heremê çêdibin. Berî vê ez dikarim dixwazim vê tiştê bibêjim. Dîsa dixwazim serê de bibêjim ku esas mesele pirsgirêka perwerdehiya bi zimanê Kurdî ye. Yanî perwerdehiya bi zimanê Kurdî tune be va. Pirsgirekan jî her tim çêdibin û weke tu bixwazî formûlên piçûk bibînî jî ewna qet nabin çareserî. Bi xwe re tim astengiyan tînin. Mamostetiya Kurdî jî ji xwe ji ku de ku derê derket? Dema ku Serokwezîr Erdogan di Hezîrana 2012 de got got dersa Kurdî weke dersa bijarte di dibistana de çêbe were dîtin. Piştre Wezareta Perwerdehiyê kete devrê û programa hînkeriyê amade kirin û Îlona 2012 de jî hat pejirandin. Vana evna jî weşandin yani di rûpela di heva xwe de di malpera xwe de weşandin. Weke işte zarave zaraveyên û zimanên zindî yên Tirkiye hate weşandin. Di vir de bernameya Kurdî jî heye. Ders çawa were bê dîtin ew jî heye. Hemû hatiye amadekirin. Hemû hatiye amadekirin ji xwe. Û piştre jî Zanîngeha Artuklê û Wezareta Perwerdehiyê bi hev re protokolek îmze kirin. Belê. Li va ev protokola cara yekem bi weke şîfahî bi gotinê tenê hatiye îmze kirin. Ew jî tiştekî balkêş e. Tenê li ser keresteyên dersên Kurdî protokoleke fermî heye. Lê belê dersên Kur ji bo dersa Kurdî materyal çawa bê amadekirin navbera Zanîngeha Artukliyê Merdînê û Wezareta Perwerdeyê de protokol heye. Ji xwe Zanîngeha Artukliyê pirtûk jî amade kirin. Yani di nav di sê mehan de. Lê ti sozên ku derheqê mamostetiya Kurdî ya weke fermî tune ye. Ji xwe mamostetiya Kurdî tiştekî wisa jî tune ye. Tiştekî fermî tune ye ne wisa? Yani di gotinê de heye lê belê tiştekî fermî tune ye. Tune ye. Lê dîsa jî hêviyeke mezin şîn bû di nav gel de, di nav Kurdan de. Çima her çiqas bijarte be jî dersa Kurdî cara yekem di dibistana de ci dibe. Ji xwe niha di pola şeş, pênc, şeş, heftan de heye. Lê li gorî Wezareta Perwerdehiyê heştî daxîle vê yekê ye. Heştî. Sala bê ev jî bibe. Min got yanî vir de heyecanek rastî xurt bû. Yanî gotin pir çişt hat şikandin, çiştên kevin tune ye, Tirkiye Tirkiyeyeke nû heye. Perwerdehiya bi Kurdî ji bo perwerdehiya bi zimanê Kurdî ev jî pengaveke yekem e. Ev çiştekî çişteke wisa derkete holê. Ji xwe Zanîngeha Artuklê jî derkete îlanê. Di îlana xwe de jî got Mamosteyên Kurdî bên standin, werin perwerdekirin, sala bê jî bên tayînkirin. Û kesên ku formasyona xwe tuneyî jî werin formasyon bê dayîn. Yanî Zanîngeha Artuklê çima va got? Ji ber ku dema ku va hevdîtînên Zanîngeha Artuklê rayedarên dewletê tu derdikeve holê ku Yani çav çav bêjim hebek hêviya ka mezin hêviyek mezin daye ku daye ki daye ji xwe mamoste Kadri Yildirim jî got yani alîkarê rektorê zanîngeha Artuklê Merdînê ji xwe vî jî çend roja berê em bi hev re axivîn ya vî jî got got yokê ji me re got em ê ji were alîkarî bikin ji bo formasyonê Wezareta Perwerdeyê jî got, Em ê jî dîsa tayînê van em ê çêkin bi zimanekî şîfahî gotin. Tenê gotinê. Ew jî pir balkêş e. Yani dewlet her tiştî weke fermî, kaxizeke fermî dike. Cara yekem belkî bi şîfahî vî tiştî birêve dibe. Lê dîsa jî ji bo îlanê 3000 nêzîkî 3000 kesî ser lê da. Kesên ku serkeftin perwerde bûn. Heta niha çend kes in ê ku karibin mamostetiya Kurdî bikin? Çend kesan niha hene ê ku perwerde dîtin? Lisansa BTS. Yani îsal na 1500 kes heye. Îsal belê. Ê ku kare dikarin mamostetiya Kurdî bikin. Belê belê. Va tenê ji çar pênc zanîngehan vana derçûn ew ne. Ew ne niha amade ne ji bo ku tayîn bibin û vê dersê bidin. Lê arîşe. Dema ku 2012 de dest pê kir perwerdehî, wir de arîşe derketin. Di va arîşeyan de jî formasyon emna betal kirin. Piştre jî kesê ku 5 kes ji 5 kesî kontenjan daxistin 250 kesî. Piştre jî ji xwe arîşeyê me dest pê kirin. Her ji xwe niha yanî hewcedariyek mezin jî heye weke me got va di pola 5, 6 heftan de hewceyiya mamosteyan jî zêde ye. Ez bawer dikim gelek kes zarokê xwe dişînin ji bo zimanê kurdî hîn bibin lê belê mamosteyên wiha gihandî jî henin ê ku ziman tam dizanin ji bo çi van mamosteyan tayîn nakin yanî Sedem çi ye? Mesela hûn bi rayedaran re axivînin, ez bawer dikim hûn çûn bi wan re axivîn. Dema ku hûn bi wan re diaxivin ew çi dibêjin? Yanî sedem çi ye? Ji bo çi tayîna wan nayên kirin? Ji xwe di meha tebaxê de ez bawer dikim 35 mamoste wê tayîna wan bê kirin lê belê hêj tiştekî eşkere tune yî. Di nav wan de mamosteyên kurdî tune yî. Ji bo vê yekê ji xwe derketin ev çalakî jî li dar xistin. Wek sedem rayedar ji wer çi dibêjin? Belê. Niha va çend roje ez jî hevdîtinan pêk tînim. Hûn bi kê re axivîn heta niha yanî wek rayedar? Di talîm terbiye serokê talîm terbiye re yanî bi ne rasterast bi destî şêwirmendekî. Belê. Dîsa di wezareta perwerdeyê de bi hinek şêwirmend dan re em axivîn û hinek siyasetmedaran re me hevdîtîn pêk anîn me got em rewşê fehm bikin. Ka çawa ye? Lê ez berî vê ez vê yekê jî bibêjim wez wezîrê perwerdehiyê berê Ömer Dinçer daxuya çiştek eşkere kiribû dema ku çûbû Bîngê zaningeha Bîngolê di vir de gotibû ku mamosteyên Kurdî bi tenê serî xwe nayên tayînkirin. Berî her tiştê ev na ji beşa xwe werin tayînkirin weke ku İşte li ser zimanê Tirkî xwendiye. Belê. E tayîna wî çêbe. Piştre dikare mamostetiya Kurdî bike. Eger ev şertekî wiha belga xwe hebe. Ev pir hate rêxne kirin ji xwe. Lê 2013 de dema ku mamosteyên Kurdî yên yekem hatin derçûn li wir de jî Wezîrê niha Nabî Avcı, alîkarê rektorê Zanîngeha Artuklê Profesor Kadri Yildirim, ji HDP siyasetmedar İdris Baluken û ji AK Partiyê Garip Ensarioğlu hevdîtinek pêk anîn. Di Hezîrana 2013 de. Li wir jî wezîrê perwerdehiyê sozek da. Gotibû ku me Ev mamosteyên kurdî perwerde kirin, em ê wan sala sala ewil weke mamost weke peyman yanî sözleşmele em ê tayîn bikin. Belê belê tayîn bikin. Piştre jî sala salê tê jî em ê çareseriya çareseriyeke temamî bibînin. Ev tişta hate eşkere kirin di medyayê de jî cih jî girt. Lê piştre em hîn bûn ku tiştek tune ye. Ji bo vê 2013 wisa derbas bû, tiştek nehate kirin. Ji xwe alîkarê Serokwezîr Bülent Arınç jî mamoste Profesor Kadri Yildirim re gotibû em ê ew kesan tayîn bikin. Carekê Misteşarê Wezîrê Wezareta Perwerdehî jî tiştek wisa gotibû. Lê ev tiştek dernekete holê. Ji ya dixwazim bêjim Mamoste Qedrî Yildirim jî bi rastî gelekî ew jî wî jî hewlek mezin da. Gelek caran hat Enqerê jî dîsa bi rayedaran jî axivî yan li cem xwendekaran dîsa çalakiya Artukliyê de ew jî derket axivî. Bi taybetî wî jî hewlek mezin da ji bo ku ev mamoste bên tayînkirin. Lê mixabin hêj tu encam we bi dest xist yan yanî yan jî hêviyek çawa heye dema ku hûn bi rayedaran re axivîn Hêviyek dan we yan jî tu hêvî tune hûn dibêjin? Na mamosta Kadrî yani ev jî hate xwepandin ez wisa difikirim lê kedeka wî ya mezin heye. Yani ji bo vê yekê jî lazim e mamosteyên Kurdî yani spasiya wî jî bikin. Ji xwe çalakî ku derê ewa darê cih digire vê yekê tîne zimên wî jî pir hevdîtîn pêkanîn lê soz natin girtin. Niha em jî dema ku rayedaran re didaxivin ji me re dibêjin çi? Ya dibêjin ev mafekî rawe ye. Hûn mafdar in jî. Lê çi ye? Ji xwe ji aliyê serokwezîr ev tişt pêşî hat derxistin, wî bi xwe jî got. Belê, belê, serokwezîr dema ku axaftina xwe ya li Mêrdînê sibata 2013 an de pesnaveyekê da. Belê. Got em perwerde dikin ev kesan ji bo ku perwerdehiya dersa bijarte Kurdî bidin. Belê. Pesneka pir baş bû, hevî dîsa hêviyeka mezin çêbû. Lê di nav dewletê de hinek bürokrat hene karê wan vî tiştî hêsan bikin. Pevejokeka aştî heye, aşîtî heye, çareseriyek çêdibe ye. Tirkiye de weke çişt normal dibin. Lê lazim e ku saziyên dewletê yên din jî li pêşiyê pevejokê vekin. Weke çi? Weke çiştê ku saziya zimanê tirkî kirî. Çi kir? Ferhenga kurdî weşand. Ev ji bo çareseriyekê weke ku riyaka di vekir. Ên di mejiyê gelê Tirkiye de, Tirkiyeyî de çiştekî normal bibe çêbû. Ev jî rave dike vî mafê ji xwe. Lazim e Wezareta Perwerdehê jî tiştekî bike. Talîm terbiyeyê jî carinan li ser van mijara bisekine, raweste, bibêje yahu çareseriyak heye. Ê Tirkiye ne Tirkiyeya kevn e. Pengavên mezin çêbûn, geşedanên mezin pêk hatin. Ê lazim e em jî weke ji bo vê çaresê pevajokê bibe topîng, em jî hinek gavan bavêjin. Tenê hûn diçin cem hikûmetê yan ji bo alîkariyê mesela muxalefet em bibîn HDP yan jî CHP ew ji bo vê tiştekî nakin yan jî hûn bi xwe çûn cem wan hûn ji wan jî we alîkarî xwest, destek xwest? Wela niha hêviya mamosteyên Kurdî ji HDP û AK Partiyê ye. Rayedarên HDP jî carînan weke soru önergesi em bibêjin. Em dan ji xwe siyasetmedarê HDP İdris Baluken duh jî tiştekî wisa da. Dîsa hinek siyasetmedarên din jî soru önergesi dan. Yani ji bo vê yekê fehm bikin ka çi ye ne çi ye. Wekî dijî dîsa birêz Baluken dîsa ji bo vê yekê pir xebitî. Muhetebekî dijî heye ku ew jî ji AK Partiyê ye. Ev jî birêz Garîp Ensarîoğlu ye. Em bi vî re jî ez duh axivîm me hev dît me ji hinek me got em agahî jî jê bistînin. Li ber wê ez yanî weke mîzgîn ez nedim hevalan. Berî wê ez lazim e li ser tiştekî din jî bisekinim yanî pratîkê de na hev çi ye, ref çi ye. Ez çend rojan berê çûme ve çûme talîm terbiye hinek bi hinek rayedaran re em axivîn. Piştre jî bi destî şêwirmendekî ez serokê talîm terbiye em gihîştinekî. Ji me re gotin çi? Gotin niha pratîk ev e ku berê mamosteyên Kurdî ji beşa xwe tayîn bibin, işte li ser zimanê Tirkî dixebite an jî wek beşeke din, ew ne tayîn bibin, piştre jî dikarin mamostetiya Kurdî bikin. Ne mamostetiya Kurdî jî dikarin vê dersê bidin. Ev yani weke norm mamostetiya Kurdî tiştekî wisa tune ye. Piştre ez çûm Wezareta Perwerdehiyê dîsa şêwirmendek em bi hev re axivîn. Ya vî jî hêviyek mezin çawa da got ev mesela dê çareserî bibe. Yani nêrîna wezîr birêz Avcı jî nêrîna em bibêjin müsteşaran jî erênî ye. Yani bi çavekî bi çavekî baş li vê meselê dinêrin lê tişkî dem dixwaze. Ev dem çiqas çunkî bi rastî jî gelek wek we got va bi hezaran kesên ku dixwazin mamostetiyê bikin ev dem çiqas wê dewam bike yan jî. Erê. Niha wela dem her ku diçe kurt dibe. Kurt dibe. Niha mamosteyên Kurdî mamosteyên din bên tayîn kirin lê rewşa mamosteyê Kurdî Kurdî çawa bibe? Tu rewş nediyar e. Ew nediyarî jî di mejiyê hevalan de mamosteyên Kurdî de tişkî çawa bibêjim gumanan çêdike. Guman çêbûn jî bêhêvîtiya mezin çêdibe. Hêviyên xwe ji vê yekê dibirin. Yani pê vê nakevin ê Kurdî jî yani tişkî hev dibe. Pazara Kurdî jî wenda dibe. Yani wek Ahmed Ahmed Xanê gotî. Ev rewşa derdikeve holê. Çi bikim ku qewî kesa de bazar, çi bikim qewî kesa de Kurdî nînin ji vî qumaşî re xerîdar. Yanî ez çi bikim pazara Kurdî xirab e ji ve qumaşa ku bi qîmet re tu kiryar tune ye. Müşterî, belê. Belê. Ya tiştek wisa ji me re gotin Niha jî ya davî mesele çi ye? Mesele niha lazim e ku berî her tiştî dewle wezîrê wezareta perwerdehiyê bibêje mamosteyên kurdî hene. Norm bide vana yanî bide nasîn. Ev mamosteyên kurdî ne. Ne ku kesên ku lîsansa bilind da bê tezkirin e. Ev na lazim e bibêje mamosteyên kurdî ne. Lazim e em vê yekê ev bikin diyar bikin. Piştre jî sozên hatî dayîn werin Xwe ew soz bên soz wê sozê bidin xwe her pirsgirêk wê bê çareserkirin. Weke me got ji xwe got îsal 1500 kes mezûn bûn. Ev sala bê dîsa bi vî şeklî gelek kes jî serî lê didin. Ji xwe dîsa azmûnekê di 31 tebaxê de wê dîsa ji bo vê perwerdehiyê wê azmûna wê jî bê kirin. Ev her ku her sal wê zêdetir bibe paşê wê pirsgirêk gelekî mezin bibe. Yanî vaye bi hezaran kes mezûn bûnin lê belê tiştek destê wan tune yê. Û ji bo perwerdehiya kurdî jî mesela hûn tiştekî wiha difikirin dema ku îro ji xwe dersa bijarte heye li dibistanan ev ders tê dayîn. Û ji bo pêşeroja zimanê kurdî dema ku ev mamoste dest bi wezîfeyê bikin ji bo kurdî wê tiştekî çawa derkeve holê ji bo zimanê kurdî? Belê. Na ez herî zêde li ser çi disekinim ez dibêjim ku Na dersa kurdî ya bijarte di dibistanan de gaveke mezin e. Gaveke çawa mezin e normalîzasyon çêdibe di mejiyên her kesî de. Ez dizanim ku pir deran di pir xwendingehan de kurdî axaftin weke qedexe ye. Belê. Niha di hevê de di zagonê de niha tiştekî wisa tune lê weke hinek rayedarên Di dibistanan de îşguzar li gorî xwe tiştan derdixînin. Li gor xwe tiştan derdixînin. Nexwazin, dilê wan nexwazin. Belê, lê eger dersa bijarte were şixulandin di dibistanan de normalîzasyon dikeve holê. Zarokên Kurdan dikarin zimanên xwe biaxifin û nirxên Qîmetên zimanê xwe zanibin, pazara kurdî çêbe. Berê xwe ji bo zimanê kurdî ez vî şiklî bawer dikim, ez vî şiklî dibînim. Dibistanên seretayî îro ez bawer dikim gelekî girîng in. Çimkî mixabin zarokên kurd îro ê biçûk em bêbin pênc salî ne wek berê bi kurdî naaxivin hemû êdî bi tirkî diaxivin. Ev jî ji bo ziman pirsgirêkek gelekî mezin e, bobelatek e ji bo ziman bi rastî jî. Lê belê dema ku ev dibistan bi vî şiklî him ji aliyê mamosteyên ku hatine gihandin zimanekî baş dizanin Û ev zarok bên perwerdekirin ji bo kurdî jî wek pêşveçûyînek gelekî mezin. Belê ji xwe ziman hawara xwe tîne ser zimên. Çima her roj niha asîmîlasyonek çêdibe ne bi destî dewletê. Bi destî modernîzmeke çêdibe. Dê û bav jî nema bi zarokên xwe re kurdî dipeyivin. Belê ev jî heye. Yanî dixwazin ku Jiyana wan hêsan be di perwerdehiya niha de. Ji ber vê yekê jî dibêjin zarokên me bila herî zêde bi tirkî biaxivin. Ev jî dibe çi? Dibe asîmîlasyoneke xwezayî. Otoasîmîlasyonek çêdibe. Ji bo vê yekê heta ku perwerdehiya bi zimanê kurdî tê tê dayîn lazim e em vî mafî bi kar bînin, bişuxilînin. Ev jî dibe ku vê asîmîlasyona ku em li ser xwe çêdikin, niha bi destê xwe em asîmîlasyonê çêdikin, ev jî tiştekî balkêş e. Lazim e em ya rawestînin an jî tişkî bira bi lez nebe hêdî hêdî tiştekî wisa çêbe. Ez jî dibînim zarokên Kurd niha herî zêde bi Tirkî diaxivin. Em diçin Dema ku ji taxan dimeşin, dirêrên zarok bi tirkî dilîzin. Belê, ev jî tiştekî wiha derdixe. Heta çend salên din ê, salên pêş de mixabin ev zarok wê hemû bi tirkî bipeyivin, bi vî şiklî ziman jî winda dibe. Mejûyê wan de ziman zimanekî çêdibe, na ziman weke mantiq e, weke matematîk e. Dema ku zimanek ji bo te dibe zimanê dayikê, Ew dibe yanî weke ku jiyanek di mejiyê te de rû dine. Ev jiyana jî dibe mala te. Yanî ziman mala mîrov e. Însan, mirov di mala xwe de xwe rehet dihesibîne. Lê eger zimanekî dî hîn bibe, mejî wî de herî zêde peyvên tirkî cih bibin, demek şûnda nikare zimanê xwe hîr baş hîn bibe, hîn bibe jî lê nikare va em bên mejiyê zimanekî di difikire. Ev wek neheqiyekê ji zaroka yê ji aliyê dê û bavan. Mesela ew zarok wê bi zimanê tirkî diaxive lê belê dê û bavê wî di nav xwe de bi kurdî dipeyivin. Çanda kurdî mesela li mala wan heye. Ev zarok dikeve nav nakokiyê jî. Dibêje ez bi tirkî diaxivim, dê û bavê min kurd e, wê çaxê ez çim im. Yanî ji bo derûniya zarok jî ez bawer dikim tiştekî xerab li ser derûniya wî jî wê çêke. Belê, belê niha zarok di piçûkeya xwe de nizanin ziman çi ye. Nizanin ha, her ku mezin dibin paşê girîngiya wê fêm dikin. Zimên di demekî kurt de pir zêde, pir awayekî hêsan hîn dibin. Yani dema ku salên xwe dibin sê û çar pênc di ro di çavê serkeftinek pêşketineka mezin di mejiyê wan de çêdibe ji aliyê zimên zimên ve. Ji bo vê yekê jî lazim e piçûkahî de zimanê xwe hîn bibin. Ji bo vê yekê ez aşkere bibêjim yanî ango dersa bijarteya Kurdî ne çareseriyek e. Û lazim e ku di serê de perwerdeyê dest pê bike. Yeka di jî eger em pedagojîk bifikirin lazim e dersên Kurdî weke mecbûrî bin. Niha Tirkî dema ku zarok dest bi dibistanê dikin mecbûrî ye. Dikarin bibêjin herin işte zimanê xwe hîn bibin? Na. Eger gelekî ku bi milyonan li ser vê ta axe jiyana xwe didomîne lazim e zarokên wan jî weke mecbûrî bên perwerdekirin. Bi avayekî işte rêk û pêk werin ta perwerdekirin. İşte ji bo vê yekê jî em dizanin na pevajokek didome paşerojê de em ba ez bawer perwerdehê bi zimanê Kurdî jî bê dayîn. Lê heta ku em bigihîjin vê astê lazim e dersa bijarteya Kurdî em bişuxulînin, em ji vî mafî sûd wergirin ku zarokên me bila bila tenê slogana navêjin. Bila Ehmedê Xanî nas bikin. Bila Meleyê Cizîrî nas bikin. Bila fem bikin ku her çiqas hinek bibêjin bi zimanê Kurdî gelo perwerdehî dibe lê bila ewna zanibin ku Eliyê Teremaxî 500 salî berê ji bo perwerdehê zarokên Kurdan kitaba Serfa Kurmancî nivîsandiye. Belê. Mamoste bi rastî jî mijarek gelekî berfireh e. Her tim ez dibêjim zimanê Kurdî dema ku ev mesele vedibe bi saetan ji ber kî ev mijar wê bê axaftin têrê nake ji xwe wextê me jî kurt e. Du deqê me ji bo vê beşê mayê ez dixwazim dîsa vegerim. Te girîngiya zimanê Kurdî hûn çi qêsî bêjin jî hûn dikarin bêjin yanî dawî lê nayê. Lê belê dîsa vegerin ser tayîna mamosteyên Kurdî ji bo wan te dî we got em bi rayedaran re jî axivîn wek mizgîniyek heye ji bo wan hûn dikarin tiştekî ji bo wan bêjin hevkî dilê wan xweş bikin. Wek me got gelek çalakî jî va hatin lidarxistin, dengê xwe bilind dikin, gelo dengê wan digihêje rayedaran wek mizgîniyekê em dikarin bistînin yan na? Belê. Ez wiha koma ser hev bikim mijare. Berî her tiştê ez dîsa bibêjim. Mesele meseleya perwerdehiya bi zimanê kurdî ye. Ev yek. Û di zagonê de vî mafî em biparize zagona Tirkiyê. Ev yek. Yeka din lazim e ku sozên ku hatî dayîn werin cêkirin. Ev ev jî lazim e rêdarên dewletê jî vê yekê bibihîsin, pey vê yekê kin. Tewr nebe bibêjin me soz daye, em soza xwe bînin cih. Me biqas ev kes mamoste mexdûr kirin. Hêvî da van em bînin cih. Ji bo siyasetmedarekî durustî pir tiştekî girîng e. Ev dudim. Yeka di jî weke bibêjin çareseriyeke nîv çareserî em bibêjin. Dersên bijarte lazim e gelî Kurd jî xwedî derkeve. Eger gelî Kurd xwedî dernekeve ev neşixulandin ev mafe rawa nabe. De facto eger xwedî derkevin sed hezaran zarokên Kurdan dersa Kurdî hilbijêrin wê demê derdikeve holê ku Ev mesele ne meseleya bijarte ye, meseleya perwerdehê bi zimanê kurdî ye. Lazim e xwedî derkevin û sîstemê weke kilît bikin. Ev jî yeka din e. Rêbazeke din e. Mamoste herî dawî hê wextê me jî nema. Herî dawî yeka dij ez ê bibêjim na me mehmatin vir. Na di halka eğitim merkeziyan de jî eger modula Kurdî heta îlonê were temamkirin mamosteyên Kurdî dikarin li wir jî bixebitin. Na serokê Hayat Boyu Öğrenme Programı Ji min re got, soz jî da min, însanekî mirovekî pirî dilsoz e jî jî Xwedê ji wî razî be. Got heta îlonê em ê modula kurdî temam bikin, mamosteyên kurdî dikarin dersên kurdî halka eğitim merkeziyan de jî bidin. Ev teqez yanî Soz da min ez ez baweriya xwe vî dikim. Ya da vî jî duh ez û Siyasetmedarê AK Partiyê Galîp Ensarîoglû bi hev re bûn. Min ji wî re got, min got muhatabê vê yekê yek jî tu yî. Hûn in. Ê lazim e hûn jî peyvî karî kevin. Parlamenterên Kurd ê di AK Partiyê gelekî divê ser vê meselê bisekinin. Belê belê. A min got ez ji bo mamosteyên Kurdî hatim vir. Ez dixwazim ji we dixwazim ku vê pey vê yekê kevin, israr bikin. Çimkî çimkî vê jî ev pisporiya vê vê jî. Ne tenê ya min e. Wala ku ji min re got, got qet xem neke, ez pey vê karî dikevim. Heta ku demekî nêzik de Wezîrê Perwerdehê Nabî Avcî re ez axifîm. Ji min re min jê re gotiye vê yekê çareserî bikin. Got wezîr niha tişkî difikire lê rewşê çav ji çavekî erênî vî karî lê dinerê ku soz daye min e ez ê mamosteyên kurdî tayîn bikim. Min jê re ez ê bikim. Tam teqez bibêjim Galîp Ensarîoğlu min got min got birêz Ensarîoğlu ez ê vê yekê bigihînim mamosteyên kurdî. Niha şek wisa heye? Got erê erê. Got wezîrê perwerdehiyê soz daye min e ez niha jî wezîrê perwerdeyê re dibêjim ku hûn dibînin we soz dane lazim e hûn sozên xwe ci bikin va mexduriyetan çareserî bikin û ji bo pevajoka aştiyê jî dopîngeke bidin. Belê. Înşallah hêviya me jî ew e ku demildest ev soza ku hatiye dayîn wê biyê cî. Mamoste em gelekî spas dikin. Zor spas hûn hatin heta vê derê. Belê temaşevanên hêja li ser tayna mamosteyên zimanê kurdî em axivîn weke mamoste Îbrahîm Genç jî got ji bo xwendeka ev mamosteyên ku li bende tayînên wek mizgîniyekê înşallah wek hêviyekê Nabî Avcî jî ji xwe gotiyê ev li ser vê em disekinin û înşallah di rojên pêş de jî wê bîne cih. Hêviya me jî ev e ku di rojên pêş de demildest tayîna van mamosteyên kurdî bê kirin.